Ev qêrîn, qêrîna jineke Kurd a Êzidî ye ku bi sedan kesî re kampa Amedê terikandiye û ji bo biçe welatekî Ewropayê bi rê û dirban ketiye. Bi hezaran penaberên Kurd ên Êzidî jî kampên Midyat, Êlih, Sêrt û Nisêbînê terikandin û ew jî weke van li çolan û kolanan ketin. Ka ka Îttihad Ewropî ka Umul Muttehîde mam hatin me got Iraq hurriyetî nîne demokratiyetî nîne hatina Tirk me got hurriya heyî û însaniyeta heyî wî li wê dirê derket ev jî wî li me qulibîn û ev jî teadê wî li me dikin û nahêlin derkevin. Penaberên Kurd ên Êzidî tenê xeyal dikin ku xwe bigihînin welatekî Ewropayê. Lê leşkerên Tirk rê nade çûyîna wan û dibêjin qanûn li pêşîvekirina wan asteng e. Milet dixwaze ça Ewropa. Em li vê derê namînin, ev der ne cihê me ye. Welle em nizanin em ê çi nekin. Hema em ê birevin, em ê bi çola de çin wiha. Bila em bimirin. Herro herro fermana, herro zilma, herro em hew karin, em me êdî tehemil nema. Di gel kelagerma havînê jî ew dibin tîrêjên tûj ên rojê de li bendê ne riyeke felatê ji wan re vebe û ew pêşeroja zarokên xwe li welatekî bi aram ava bikin. Bi çavên tijî rondik û bi dilekî şikestî li bendê ne destûra çûyîna wan a welatekî din bê dayîn. Me jî divê min ji xwe re cakeke dinya alemê bijîn, min ji xwe re bi dera bikevin. Kêr nayê heyata van zaroka, medresa van zaroka hema kêr nayê weke heywana em dîn bijîn. Me xwarin navê me bila li ser vê şerê bêne kuştin, bila em bimirin li vê qad. Bila neqelke me me bikuje, bila me bigire. Li gorî qeymeqamî û leşkeran qanûn rê nadin ku ew destûra çûyînê bidin wan. Lê Kurdên Êzidî jî dibêjin ew êdî nema vedigerin. Bi hezaran Kurdên Êzidî qempê xwe terikandin û li kolanan ketin. Ew dixwazin biçin welatekî Ewropayê wisa dûr ku heta heta ji DAIŞ'ê dûr be û jiyana wan di ewlehiyê de be. Maşallah de kak. Rûdaw, Amed.